Kovareke Erebî bi navê El Mecelle hûrguliyên naveroka destpêşxariya Urdunî ya derbarê Sûriyê diyar kirin. Tê de tekezî li ser derxistina Êran û milîsên bi ser ve ji Sûriyê li hember dubare avakirina Sûriyê û bidawîhatina sizeyan kir. Destpêşxariya Urdunî li ser sê qonaxan hatiye dabeşkirin û bi bê diyarkirina xişteya dem e. Ew jî di warê mirovî, leşkerî û ewlehî û proseya siyasî bi dawî tê. Mebest jî dîtina çareseriyeke giştî ye li gorî biryara 2254. Di warê leşkerî û ewlehî de divê agirbest were ragihandin û doseya çekdarên beyanî were çareserkirin serbarê hebûna Îranî yek alî bibe. Derbarê qonaxa yekê bi avakirina baweriyê li gorî burgê dehan ji biryara 2254 dest pê dike û tekezî li ser beşdariya hemû aliyan dike û bi agirbestê pabend bin û beşdarî di proseya siyasî de bikin. Ji ber ku Sûriye di navbera sê welatên biçûk de hatiye dabeşkirin û pênc artêş tê de ne. Derbarê warê mirovî de destpêşxerî ji rejîma Sûriyê daxwaz dike ku rê bide Netewên Yekgirtî ku bi hêsanî alîkariyan belav bikin, her wiha vegera aram ji bo penaberan dabîn bikin. Li ser mijara girtî û windabûyan divê rejîma Esed zanyariyan li ser girtiyên ku li gorî biryara lêborîna Esed derxistiye bide û şûn û cihên girtîgehan diyar bike. Ji bilî rejîmê her aliyeke Sûrî û her wiha Tirkiyê girtiyan serbest berdin çi sivîl yan jî leşker bin. Qonaxa duyê dema qonaxa yekê dest pê kir û bi dawî hat dê dest pê bike. Ew jî derbarê Êran û madeyên hişber e. Ya Êranî divê fermandar û mîlîşên bi ser ve li gel hêzên xwe derkevin derveyî sînor û dîtina çareseriyan ji mijara ewlehiya sînor û ji navbirina torên qaçaxciya madeyên hişber li hember de amadekarê destpêşxeriya Urdunî aliyên din li xwe digirin û her aliyeke şerker dê bi biryarê pabend bikin. Qonaxa siyem ji destpêşxeriya Urdunî bi lihevhatinê û çaksaziyê bi dawî dibe. Ew jî bi zehmettirîn qonax hatiye binavkirin.